Evdem û hemû demên ve baş temaşevanên me hêja ez Meyana Hesen îro dîsa roja înê em hember havin. Temaşevanên me hêja mêvanê me îro mirovekî bi nav û deng e, zanyar e, dîroknas, nivîskar, xwedî sed sîdû pirtûkan e. Li gor pirtûkê wî zanyarê dewletê welatê Ewropayê behsa çanda gelê me yanî hîn dibe dizane be mamoste lêkolînerek navdar e her çar aliyê cîhanê de semînara derbas dike û îro ez dixwazim navê vî merivê giranbiha bikişînim ji we re ve vî re bidime naskirinê kî nas nake mamoste Zeynelabidîn Zinar. Hewil rêjî mêvanê me bîne ekranê. Êvar baş mamoste hûn serçava hatine bi xêr hatine. Êvar baş serçava se sera. Çava ser gulan mamoste. Mamoste em hinek kurtayîn behsa we kir, bi Kurd behsa we kir lê ez dixwazim ku hûn ji me re hinekî betir behsa xwe bêjin yanî gelên me Kurdên me yê Kafkasyayê, Kurdên me berê Sovyetê berê pir kêm ji we nas dikin ez dixwazim we bidime bo naskirinê. Spas dikim pêşî spas ji bo cenabê te û hemû karmendê televizyona Berbangê li wî welatê ji Kurdistanê dûr ku hûn bi zimanê Kurdî weşanê dikin û dibin alîkar ji bo pêşxistina zimanê Kurdî û çanda Kurdî. Ez ji Bakurê Kurdistanê me di 1953 de hatime dinyayê. Bavê min mela bû, bavê min kalê me hemû melan e. Em ji eşîra Pencînar in. Di nava eşîrê de jî ji malbata me re, ji famîla me re mala mela dibêjin. Min bixwe jî hêj ez piçûk û zarok bûm, rehmetiyê bavê min kitêbên Kurdî Nehcil Enama Mela Xelîlê Sêrtî, Nûbara Ehmedê Xanî, Mewlûda Kurmancî van kitêbên ku bi kurmancî hatine nivîsandin bi min daye xwendin. Min medresa Kurdî xwendiye, İmam Xetîba Tirkî xwendiye. Li Bakurê Kurdistanê 11 sal min memûretiya dewletê jî kir. Wextê cunta faşîst ya 1908 gelek îşkenceyê xedar li min hatin kirin. Ez reviyam çûm Swêdê. Li Swêdê neh sal û nîv ez tedawî bûm li xweşxana Xaça Sor. Min duê navê de weşanxane ava kir û çapxaneka piçûk ava kir. Min çawa ez çûme Swêdê min biryar da ku ez tenê ez ê xizmeta zimanê Kurdî bikim. Di nava Kurda de ê ku siyasetê bikin, ê ku dîplomasiyê bikin gelek hene. Lê ê ku xizmeta zimanê Kurdî bikin pir kêm hene. Ji ber ku ez ji medresa Kurdî hatibûm, bingeheka minî xurt di zimanê Kurdî de hebû. Min sê proje ji xwe re li Swêdê çêkirin. Yek min got ev klasîkê Kurdî ê bi deboka kurmancî ku hetanî 1923 bi elfeba erebî hatine nivîsandin. Ez ê wergerînim elfeba latînî. Ez ê folklora Kurdî berhev bikim û ez ê ji zarûka re
pirtûkên piçûk ji çîrokên folklora Kurdî evê ku em dêjin Fabel evê Rawila çê bikim. Spas Xwedayê mezin re ez di her sê projê xwe de jî pêş ketim. Gelek projê din jî min dane domandin. Gelek Kurdên dilsoz jî ji her çar beşê Kurdistanê wê demê ji Kurdên Sovyetê jî ê ku li welatê Avrupayê bûn jî gelek alîkariya meعنewî û alîkariya fizîkî dane min. Ez spas dikim ji dewleta Swêd re jî dewleta Swêd hem min xweyî kir hem jî ji bo ku ez kitêba çap bikim alîkarî gelek dane min. Îcar min jî xwesist nekir. Nexweşînek ji îşkencê li min çêbûbû xewa min nedihat. Nêzîkî 10 sala ez rane zame. Îcar doktor birastî doktor tev li min şaş mabûn. Digo ev tiştê ku li te çêbiye digo tib qebûl nake. Çawa tu dikarî bijî çawa tu li jiyanê mayî heta îro? Min jî digo em milletekî mezlûmin Xwedê alîkariya me dike. Îcar min gelek nivîsandin, berhev kirin, amade kirin. Min gelek kitêb ji zimanê başqa jî wergeran Kurdiya Kurmancî. Hetanî niha tarîxa îro ji 1985 hetanî îro 132 kitêbê min li ser ê ku li ser namin hatine weşandin hene. Lê nivîsandina minî bi Kurdî ji sala 1983-64 dest pê kiriye. Wî çaxî ji ber ku me nikaribû bi herfê latînî binivîsandana, bi herfê erebî me dinivîsand. Di wan sala de min çeheb kitêb wek katib bi destê xwe nivîsî. Diheb jê ê Kurdî bûn, diheb jê ê zimanê erebî bûn. û ez hê jî li xebata xwe berdewam im. Ez digerim, li gelek welata digerim. Îcar li Tirkiyê sal 1981 Kaymakamê bajarê me ê Batmanê min bi yekî re bi Kurdî xeber da hate ber min got bi zimanê xwe got eşekçe konuşma yanî hûn efû bikin bi zimanê got bi zimanê kera xeber nede. Lê pişt re wek mesela çîrokên folklorî dibêje çû zeman hat zeman serê Mîrze Mihemed hê ji nû ve kete nava xax û tofên giran. Sala 2008 li Enqerê dewletê kanalekî Kurdî vekir bi navê TRT 6 gazî mikirin gotin em te dawet dikin em dixwazin tu werî gelo tê werî ya na. Min got wele xelq bi ser lingê xwe were ez ê li ser serê xwe wer. Îcar gotin çima? Min got hal û mesele ew e. Zamanekî ji min re digotin bi zimanê kera xeber nede, lê we îro dewlet ji min re dêje were bi Kurdî xeber de. Îcar min gelek semîner bi daha semîner li Başûrê Kurdistanê, li Bakur, li Tirkiye, li Avrupa, li Swêdê min daye. Gelek konferans min daye. û ez lêkolînên xwe berdewam dikim. Çiqa îxtiyarek li ku derê ez saet dikim li kurê heye, çi jin be çi mêr be ez diçim cem wan, çîroka dibêjin degê wan digirim, wan çîroka dinivîsînim, lê belê mixabin jin
çawa ku hûn jî dizanin di kultura Kurdî de jin zêdetir naxwaze bipeyve û tişta ji mêra re bibêje. Min demeke li ser jiyana jina Kurd jî lêkolîn kir. Ez zehf geriyam tenê jinekê serpêhatiya xwe ji min re got. Wekî dê kesî ji min re negot, min dest ji wê projê berda. Yani var bir berda hiç nakır bir proje. Belê, hê jî elxebata xwe berdewam im û heta saxibim ez ê xizmeta zimanê Kurdî bikim. Çimkî ziman rihê netewî ye. Eger zimanek çi şexsek ve kesek ve çi jî milletek, civatek, neteweyek be, dema ziman deket, ziman çû, ew mirîtê hesbandin. Îro li dunyayê bi seda nijadên cuda cuda hene, lê di rastiyê de çar grûp millet hene. Reş hene, spî hene, sor û zerik hene. Eger ku ne ziman be, ne çand be, ne tore be, nizane kî ye ji kure û çi tişte. Îcar dîsa jî ez spas dikim ji we re û ji berbank têvê re ku derfet da min ku ez ger hindik ve jî ez dengê xwe bigihînim Kurdên wê navroya Asyayê. Hevî darêm em ê zû hev bibînin mamoste hûn ê bên bi mêvanê bername me yanî ihtiyacı me ji bara heye yanî bi rastî jî em ê pir serbilind bin ku hinekî hûn daha zû bên bernamê me. Spas dikim. İnşallah. Mamoste hêja min dixwast ji we tiştekî bipirsim yanî milletê me gelekî pir alî ye, gelekî kûr e lê rast e navê me Kurd e lê em hinekî cuda ne, em têne hinekî feqî nav me de heye bi bahariyê ve bi zimîn ve hinek zimanê me jî feqî dide. Cemheta Kurdên Bakurê daha baş vî yekê zanin lê Kurdê Kafkasya navî hinekî firqî navînin. Rast em salan ve tevî Kurdên êzdî me jiyan kiriye îrevanê de. Lê niha ji ber bêjim yanî em behsa Kurdên Zaza, Soran yanî em ji van Kurdan nizanin. û min dixwast ji we bipirsim firqî çi firqî nav van yanî cudatiyê de heye, vî cudatiyê de çi firqî heye yanî em Kurdin, navê me Kurd e, zimanê me kurmancî ye lê firqî nav me de çi ye? Anha ez dikarim wiha şirovekim 15,000 sal berî zayînê yanî berî niha 16-17,000 sal berê du pir însan hebûne li vê navroya Asyayê. Yek ji wan re Kurtî hatiye gotin, yek jî Kûtî hatiye gotin. Kurd, ev milletê ku îro em ji wan re dibêjin Kurd, zarokên wan in, neviyên wan in. Wan Kurda hetanî berî Îslamê jî 12 heb dewlet ava kirine. 2 heb jê împaratorî ne, împaratoriya Kurdên Lor û împaratoriya Mat ku ji wan re dibêjin împaratoriya Meda. 10 hebê din jî dewlet bûne, dewletê piçûk bûne. Încar anha Kurdê me zêde haya wan ji împaratoriya Kurdên Lor tune ye. Ana Lor yan jî Loristan herêmeke Kurdistanê ye li Rojhilata Kurdistanê di nav sînorê Îranê de dimîne. Wan Kurdê Lor împaratorî çêkiriye sînorê xwe birine gihandine Çînê. İmparatoriya Meda jî gelek sînorê xwe fireh kirine. Încar birênin
de vê navrûa Asyayê da di roşelata navîn da çiqa pêxemberê ku rabûne li dunyayê ji vê herêmê rabûne. Wextê ku em li koka wan dikolin hemû Kurd bûne. Anha bajarekî piçûk girêdayê bi Diyarbekir ve heye jê re bi Kurdî gêlê dibêjin Tirka navê Egil daniye serê gora ne hep pêxembera li wê derê ye. Zülkîf pêxember gora wî li Erxenê li serê çiyayê Zülkîf e. Nuh pêxember gora wî li Cizîra Botan e. Îcar ji ber ku gelek dînên cuda ketine nava Kurda û gelek milletên cuda cuda ê biyanî hatine li Kurdistanê bicî bûne wek mêvan wek macir di nava Kurda da gelek dînên cuda hene. Îcar di rastiyê da dîn îdeolojî ye, fikr e, siyaset e. Lê ev millet hemû Kurd e. Yani xûna wan, goştê wan, nijada wan tev Kurd e, zarokê Kurdan e. Ama yek jê bûye êzîdî ezdatî, yek bûye filla Xristiyan, yek bûye cihû dînê Musa pêxember qebûl dike, yek bûye dînê Yehya pêxember qebûl dike, yek jê bûye Şî'a, yek jê bûye Alewî, hinek bûne Sunnî. Ev tiştê hanekê tiştekî pir normal e. Welatekî mîna Kurdistan, axeka wek Kurdistanê û bûye mozaîk ji gelek tişta re pir normal e ku ev cidatiyên hanê têkevin nava Kurda. Lêbelê di rastiyê de tev yek tiştin. DNA wan, xûna wana her tiştê wan yek e. Nijada wan tev yek e. Birêne tiştekî ez bibêjim di pozê Kurda da hal vî qasê hanekê kêrteke ye. Ew tenê diya Kurda de heye. Yek ya di duwa wextê zarokek nû çê dibe tê dunyayê li raserî poçka wî wisa weka deqeke girover şînekî tarî heye. Ev her dî tenê Kurda de hene, wekî din tu milletekî dunya de tune hene. Rastî? Erê, îcar ev tiştê ku fikrên îdeolojiyên cuda ku di nava Kurda de hene geleke tu rengî meriv neke sebebê dijatiyê li pêşberî hebû dinê. Ayeta Qur'ana pîroz dibêje divê lekum dînukum weliye dîn. Dînê me ji me re, dînê we ji we re. Mesela ez Müslümanım. Dînê min ji min re, ê hanê êzîdiye dînê wî ji wî re, ê hanekê filaye dînê wî jê re, ê hanê dînê Musa pêxember e cihûye dînê wî jê re, ev ê hanê Alewî ye fikra wî jê re, ev Şî'a ye fikra wî jê re. Ev tişt geleke tûcar em ji xwe re nekin materyala dijatiyê li pêşberî hebû dinê. Yan em nekin pileya ku ez ji te çêtirim, ez ji te qençtirim ya tu ji me qençtirî gele hemû tiştî jî nekin. Kurd hemû Kurd e. Xwedayê mezin bi Qur'ana pîroz de gotiye hemû hebû dinê bigirin bi werîsê qinciyê bigirin. Îcar wextê ku em hemû xwe Kurd bihesbînin însanê îro çi însanê li dunyayê ku mesela îdeolojiya dîn, îdeolojiya fikrî ku bike sebeb dijatî tê xenabera Kurda ew xizmeta dijmin dike. Mesela îro grûbek li Ermenistanê Kurdê me êzîdî hene dibêjin em ne Kurdin, em êzîdî ne. Êva zimanê we tarîxî Kurdiya kurmancî ye. İbadetê we her tiştê we bi kurmancî ye.
باشه ولاتك بناب ازیدستان تونهیه ولات کردستانه اما ت ازیدی از مسلمانم ابی هانی فلایه ابجویه او تشتکی جدایه او تشتکی پر نورماله Mamoste اینجا rast e ku berni em gişt êzîdî bûne. بله راسته از لسر وی چند گوتار جی من وشاندنه من هنک برنامه تلویزیونی جی بجدار بومه وقتی که هیچ مثلا پیغمبر kingi hatine dünyaya پیغمبر همو انسان دبیجن همو دین دبیجن ji Adem پیغمبر dest biye emri Adem 10-11 sal berê biye ewa isbate ku 350 sal berê insan dünyayê jiyane dest bi jiyanê kirine demek ki ev rastî jî heye ku jiyana insana pêşî li Kurdistanê dest pê biye ev cihê ku dibêjin Mezopotamya nabera her du çemê Dicle û Frat jiyan li wir dest pê biye încar her ku çûye zanîn insana çê biye zanayê Kurda wî çaxî bawerî anîne gotine ev roja li asîman gotiye ew xweda ye gotiye ew hêza ku kaînatê ava dike gotiye ew e xweda piştre wextê dîtine ku biye şev ew roj wan dabiye şev wextê xilas be roj dîsa dekete gotin ha wela ku xwedê hebe xwedê wan da nabe geleke daîm hebe rabûne gotina na ne ew nexwe hêzek heye ku vê rojê îdare dike nabê wê ewilî danîne xurda xur nabê rojê Kurdiya Kurmancî da yani ew hêza ku rojê daye piştre navê xweda danîne ezda yani ew ku min ew ku wî ez afirandime ez çêkirime ew peyva ezda bûye weka dîn ji Kurda re domandine heta îro jî beşeke mezin Kurdê me hene ku baweriya ezdatiyê dişopîne încar îbadetê wan duayê wan her tiştê wan bi Kurdiya Kurmancî ye încar anha îro divan divê sed sala bihûrî de li Siûdî Erebistanê fikrek derxistina holê dibêjin Wehabî Wehab alimekî Ereb ye gotiye pêxember tunin ev kitêbê ku dibêjin jî ne rast e xweda ye încar min li ser wir min gotarek belav kir çend sal berê min got mademkî ku dibêjin xweda xwe we ezdayê me êzîdiyê me bi hezara sal berê vê fikra hanekê qebûl kirine çima em ê fikra Ereba qebûl bikin û çima em ê ya Kurdê xwe êzîdî qebûl nekin încar mesele ev ya ye gotineka Kurda heye gotina bav û kalê Kurda gotinê pêşiya dibe wextê ku malek feqîr dibe zarokê wan bi hev dikevin li hev dixin şer dikin încar wextê ku Kurd ji aliyê siyasî ve feqîr dibin bi hev dikevin wey dibe ti komünîstî wey dibe ti êzîdî wey dibe ti misilmanî ha ti filay ha ti cihûy ha ti Elewî ha ti Şîayî evana tev nexweşînin di nava Kurda de bi zaman ve ev temam wê herin eger ku Xwedê alîkarî kir ku rojek hat û roja Kurda derket holê û her çar beşê Kurdistanê ez nabêjim 4-5 ez dibêjim 6 beşê Kurdistanê wextê ku gîştine hebû ev fikrê hanê cuda ve hemû wê ji holê rat Mamoste ez zanim heftek berê ya di hokê de semînarek jî ve derbas kiribû min dikarin heke qala vê semînarê bikin
چی بله خبر چی خبر بله زانینگاها زاخوی سمینرک لسر فولکلورا کردی آماده کربو دنابرا روژا 11 و 12 گلانه ده گازی چی کربون اجبر کو خباته که منی دوه دریج لسر فولکلورا کردی هیه گازی مکرن 127 روشنبیرین کرد ین کو خبات لسر فولکلورا کردی تکن هاتبون لی گلک جی نه هاتبون گلک جی هبون مثلا نکاربون پاسپورت ور بگرن ولاتی جدا ورن باشوری کردستانه براستی کیفا me pir hat milgeleka jî gudarî kir mi dî birastî xebateka mezin li ser folklora Kurdî li ser çîrokên folklora Kurdî heye heta niha min bawer dikir min digot ê ku li ser folklora Kurdî xebat dikin belkî temama topkî bîst heftine bin lê wan dît ku gelek însan hene Spas Xwedayê mezin re Xwedê alîkarê wan bike du roj bi coşeke pir mezin derbas bû û her nivîskarek li ser branşê xwe ku xebata wî çi ye çinîne li ser wê xebat kiribû helbet min jî kurtî ez axiftina xwe bibêjim li ser bingeha çîroka Kurdî çi bingeha çîroka folklora Kurdî de heye min li ser wê xeberdan kir hetanî niha min 1710 perçe folklor ji nava xelkê berhevkiriye tenê ê ku bi devoka kurmancî ê mesela Zazakî û Lorî, Gorî û Feylî û Soranî vana stêkilî wan nebûme ev ê ku tenê bi kurmancî dibêjin 1710 perçe min berhev kirine û 10 cilt kitêb de bi navê Xwençe cild 1, 2, 3 hetanî daha min weşandine lê hêjî ez berdewam dikim ez çîrokekê li kurê bibîzim ez dişime wê derê ez ji devê wan ixtiyara digirim û dinivîsînim û bereketa Xwedê li Facebookê ve jî Facebook jî derfetekî pir mezin e ji bo Kurda li Facebookê belav dikim û wan nivîsa pişt re dikime kitêb belê Mamoste dikar me rahnekî besa jiyana Kurdên Bakurê bikin yanî Kurdên Bakurê zimanê xwe zikmakî zanin ez bi giştî wiha bibêjim divan di sed sala 19 û 20 de zexteke pir mezin li Kurda çêbûye zimanê wan hatiye qedexekirin berhemê wan hatine tunekirin li gelek medresê Kurda hebûn leşkerê dijmin davête serê û kitêbê Kurdî derdixistin tewtandin lê piştî ku 1923 dewletek bi navê Tirkiye ew jî bi xêra xêr yan jî xezeba Lenîn ez bêjim ku Tirkiye derket holê ege ku Lenîn wê şoreşa Oktobrê 1917 de nekirbûna dewletek bi navê Tirkiye tunebû lê wextê ku wê şoreşê kir û Yekîtiya Sovyetê çêkir welatê Avrupayê Ereb jê tirsiyan rabû vê axa mezin seranser tev bi navê Tirkiye kirine dewlet û tu mafekî nedane Kurda û Kurda her asîmîle kirin û kirin hêjî berdewam e aniha îro li Bakurê Kurdistanê mesela 1900 hetanî 1985 notî jî li Bakurê Kurdistanê li gundê Bakurê Kurdistanê kesî bi Tirkî xeber nedida
لجواتا لباجارا لقحوخانا ورده کسی ترکی خبر ندا لئیرو اسیمیلاسیون کتیه نوا گنداجی بزاروکی خوی پچوکره به کردی خبر دادن اینجا evjî sûcê mezin ê siyasetvanê Kurd gel partiyê siyasî ê Kurda jî hebûn axiftina wan, programê wan, bernamê wan hemû bi zimanê Tirkî bû. Ew jî tesîreka xirab li Kurda kir. Îro li Bakurê Kurdistanê Kurd ji sadî heştê nû te bi Tirkî xeber didin tenê rewşenbîrê Kurd evê ku doktorun, mühendisin, avukatın, bürokratın de devleta Türkiye'de ev bi Kurdî zanin û bi Kurdî xeber didin bi zarokê xwe re bi xanimê xwe re. Rewş eviya ye lê belê van çend salê dawî da çapemeniyeka xurt li Bakurê Kurdistanê derketiye Holê li İstanbulê bigir heta bigîje Wanê û Erzurumê wan dera gelek kitêbê Kurdî têne çapkirin gelek malper bi rêya înternetê têne weşandin û yani însanekî ku bixwaze xizmeta zimanê Kurdî bike li Bakurê Kurdistanê bi şertê ku têkilî siyasetê nebe derfet jê re hene dikare bike. Dê wextê ku têkilî siyasetê bibe devleta Türk vî tiştî qebûl nake û dest datîne serê. Yani ne kadar bi Kurdî baxin mamosta yani ne kadar yani dikarin rahat baxin sawa tiştî yani biçinin. Na merv dikare bir hatî biaxive lê belê Kurd înca neaxivin bi Kurdî. Wextê ku qedexe bû bi Kurdî dipeyivîn ya wextê qedexetê rabiye înca Kurd Kurdî napeyivin. Ev jî sosyeteke giran e. Aslında peyama jwara bixwînin mamoste temaşevanê me peyama dişînin gişk slav û rêzok jwara dibêjin helbestvana me hêja hinara Tajdîn slav û rêz dibêje mamoste Murad û Hamlet varotça slav û rêzê xwe dibêje Serê Eriknaz Kaloyan, Xeylaz Reşîd, Evdelem Maku, giş slavê xwe ji vero dibêjin, Zerdeşt Kobanî dibêje Slav û Rêz mamoste, Mahmud Kaya Slav û Rêz ji vero dişîne. Yani Hüseyin Baş pir gelekin peyam pir yani temaşavanê me pir yani şad bin hat nava bo ez hêvî darim yani em dîsa bibînin hunermend dervêj serhedî beş û şêşa kîjanê gelo dipirse beş û şêşa kîjanê gelo min fêm nekir pirsa wî beş a şêşa kîjane gelo beş û şêşa kîjane gelo ez nizanim Hava rejî dîsa bîne ekranê mamosta merovî peyama mamosta dervîş serhedî hunermend nehat nevayî bîne Perçeya Kurdistanê a şeşa kîjane gelo a şeşa a pênca şeşa zanî wextê ku Kurdistan di 1923 da hate dabeşkirin perçê mezin wek diyarî dane Tirkiye perçeyek dane Iraqê yek dane Sûriyê ji xwe perçê Îranê berê jê rebû ew Nexçîvan û Qerebaxa ku îro Ermenî û Azerî li serê şer dikin ew bi xwe Kurdistan e mîrê Kurdistanê bû neviyê mîrê Kurdistanê ê Qerebax û Nexçîvanê a vêga jî îro li jiyanê ye ez pê re xeber didim
tekiliyan pêr heye. O perçeyek jî di nava Ermenistanê de ye. Înca Ermeniya çawa kir? Ermeniya rabû ew herêma ku Kurd lê dijîn wan herêma bi navê erdê xezîne yani erdê dewletê biryar standin û Kurda tev ji wê derê rakirin. Kurdê ku Müslüman bûn wan tev ji Ermenistanê qewirandin û Kurdê êzîdî bûn goş xwe û ne Kurdin wana ji wê axî derxistin li Ermenistanê hiştin. Nîşana vê yekê jî Yekîtiya Avrupayê Ermenistanê protesto kir ku çima Kurda li ser axa wan rakirine. Yani perçê pênc û şeşa ev derin yani Nexçîvan û Qerebax û di nava Ermenistanê de. Ew çiyayê agirî ew çiyayê agirî bi temamî axa Kurda ye. Ewanan e. Yani ve cevap pırsa. Çend pırsay medisa heye hewa rêjî rakine ekranê. Belê, kerem ke. Hay min temaşawanê me çend pırs dane ez ê niha ji were bixwînim wan pırsa. Hatanî pirs hatine ekranê mamoste yani hûn çi rê divînin roja îro yani em çi dikarin bikin wek asîmîlan nabin wek millet yani niha zarokê me îda nizanin zimanê dayîkê em zanin hele paktîs em diaxivin bi zimanê xwe lê zarokê me yê îda nizanin yani vî zimanê çi rê hûn me dikarin Anha dê û baf ji bona ku zarokê xwe xweyî kin bi sihet bi selamet bi aramî pir cefa dikişînin. Bav diçe dişxule hemaltî dike heta diziyê jî dikare bike tê zarokê xwe jina xwe xweyî dike. Baş e. Ev zarok tu xweyî dikî wextê ku tu wextê ku bavek dimre zarok dibin waris û wê mîratê ji xwe re hiltînin. Mesela bavek mir ev bêjin 4-5-6 zarokê wî hene malê ku ji bav dimîne zarok nava xwe de parê vedikin. Baş e ziman, çand, tore mîrasa bav û kalê me ye bi hezarê sala ye. Çima dê û bav zarokê xwe fêrî Kurdî nakin? Çima bi dê û bav bi zarokê xwe re bi Kurdî xeber nadin? Ev gunehkariyeke pir mezin e. Birêne. Xwedayê mezin di Qur'ana pîroz de gotiye وَمِنْ آيَاتِهِ خَلْقُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاخْتِلَافُ أَلْسِنَتِكُمْ وَأَلْوَانِكُمْ gotiye ziman û kultura hemû mexlûqatê erd û asîmana herêkê ayetek ji ayetê min e. Yani zimanê Kurdî jî ayeteka Xwedê ye. İnsanê ku bawermend be, baweriya wî bi Xwedê hebe, wacib e li serê ku zimanê Kurdî, kultura Kurdî, toreya Kurdî biparêze. Înca wextê ku dê û bavek hewqas eziyet dibînin zarokê xwe xweyî dikin, eger zarokê xwe fêrî zimanê xwe, kultura xwe, toreya xwe nekin, ew bi xwe, ew bi destê xwe zarokê xwe dikujin. Îro destpêkê de jî min got yani ege ku ziman, kultur, tore tune be dünyayê tenê 4 bir însan hene. Reş û spî û zer û sor. Lê bi seda nijadê cuda hene. Ji bona ku ez îspat bikim ku ez Kurd im, gelek bi zimanê xwe xeber dim, bi toreya xwe û bi çanda xwe hereket bikim. Wextê mesela yekî Ermen be, gelek bi zimanê xwe xeber de, bi toreya xwe hereket de, yekî Azerî be, yekî Rûsî be, kî be bira bibe. Înca lazim e dê û bav hay ji zarokê xwe hebin, bi wan re bi Kurdî xeber din, çîrokê Kurdî ji wan re bibêjin, xwezaya Kurdistanê bi wan bidine naskirinê û van lehengên tarîxî ê Kurda bi wan bidine naskirin.
eger dev bab wiha nekin ew bi xwe zarokê xwe dikujin. Îro kuştin rakirina ji holê ne tenê girêdaye ku meriv serê xelkê jêke ji xwe ew toreya şer ku berê serê hev jê dikirin bi sed hezara bi milyona ew ji holê rabiye. Zimanê wan, toreya wan, çanda wan bide guhartina ve mirin û çû. Încar wacib e li ser her Kurdekî ku xwedîtî li zimanê xwe bike, li toreya xwe bike û çanda xwe bi zarokê xwe bide fêrkirinê. Birêne ez piçûk bûm, yanî temenê min 4-5-6 salî bû, meteke babê min Xwedê rehma xwe lêke miriye zû ve çîroka ji me re digot, çîrokê Rostemê Zal digot, çîroka Gul û Sînem digot, çîroka Ebdê Şikeftê digot, gelek çîroka ji me re digot, ji wî çaxîbe ew çîrok di serê me de cih girtibûn, wextê ez mezin bûm min lêkolîn kir min wan çîroka ji nû ve girt û wanan nivîsand. Încar wextê ku zarok ji diya xwe re çêdibe tê dunyayê me jî wî vala ye, tiştek tê tune ye. Geleke meriv bi zimanê xwe, bi toreya xwe û bi çanda xwe wî me jî dagire. Încar ev dagirtin emrê wî jî ji sifrê hetanî 15-20 e. Tiştekî ku meriv kir baş e, ku meriv nekir piştî 20 dibikî nekî îdî tu nikarî zaroka têxî binê kontrola zimanê xwe û çanda xwe. Mesele ev ya ye. Încar gotineka pêşiyê me gotineka pêşiyê Kurda heye, dibe ku malê bêxweyî dibîne dibe ê xelqê. Wextê tu xweyîtî li erdê xwe nekî ji xelqê re ye. Wextê tu xweyîtî li zarokê xwe nekî ew zarok ê xelqê ne. Wextê tu xweyîtî li malê xwe nekî ew ne malê te ye, ê xelqê ye. Kî xweyîtî lêke dibe ê wan nake. Mesele ev ya ye. Rastî jî sana yanî ez xwe jî bîra me de zarokî pîreka me yanî mera çi çîrokê zaroka digotin bîra me de ye lê yanî hinek ji bîra me ne dixwazim bizanim lêkolîn bikim hîn bibim bi rastî jî em zaroktî de her tiştî top dikin mêjiyê me de dimîne mêjiyê me vala ye em bi çîroka ve mezin dibin zaroktî de. Mamoste mera ji me re temaşevanek nivîsiye rasta min navê nagihand ez binîsim lê dibêje divê Hüseyin Almaz dipirse dibêje çanda qedexe Tirkiyeyê çanda qedexe Bakurê de Kurdiya xwe em navekî xwe Kurdî nikarin tabelê de bidine nivîsê qedexe yanî dixwaze bêjim. Zanî anha qedexetî rabiye. Qedexetî rabiye. Min berê jî got ege ku tu siyasetê bikî qedexe ye. Ku tu siyasetê nekî Kurdî ne qedexe ye. Mesele ev ya ye li Tirkiyeyê. Birêne îro li Tirkiyeyê gelek qanûnê baş çêbûne. Lê belê milletê Türk, askerê Türk, polisê Türk hêj mejiyê wan negîştiye wê demê ku karibin wan qanûna qebûl bikin. Birêne mîsaleka piçûk bêjim, antîparantez. Li Tirkiyeyê her roj 2 heb, 3 heb, 4 heb jin têne kuştin. Sebebê wî çi ye? Çima kes nizane çima têne kuştin? Min lêkolîn kir, sebebê wî ev e. Gelek qanûn li Tirkiyeyê derketine ku mêr û jin bûne weke hev. Kultura jina li Tirkiyeyê dest nade ku were sawiya mêra. Mêr li Tirkiyeyê semax nakin, tehemül nakin ku mafekî bidine jina. Încar wextê ku ev qanûn wiha derketine li Tirkiyeyê jin dixwaze xwe bîne sawiya mêrê xwe nikare ji heq jî derkeve mêr jî lê dixewe dikuje. Sebebê kuştinê ev ya ye. Ana li Tirkiyeyê
زمانی کردی نقدخه چونکی وا تلویزیون لانقره 24 ساعته به کردی وشانت که gelek radyo hene bu Kurdî weşanê dikin. Li İstanbolê, li Diyarbekir gelek kitêb derdikevin. Ama yek li gundê xwe, li navçeya xwe, navê gundê xwe, navê navçeya xwe li ser lewhekê dinivîsîne, kaymakamê wirê ya serokê polîsa ya ê eskera diçe wî jî digire û wê lewha wî jî dişkêne. Ew ya ne ku li gor qanûnê dike. Milletê Türk vî semax nake. Çimkî vêga milletê Tirkiye ev 80 sale, 9 sale çiqa bîsne gotine Kurd tune. Kurdî tune. Ana wextê ku hinek bêjin Kurd heye eva ez Kurdim li zora wan diçe. Qebûl nakin. Dîsa tekrar bikim Kurdî ku meriv siyasetê bike qedexeye, ku meriv siyasetê neke ne qedexeye. Xulase ev yaye. Mamosta naha navê xwe tabelê de nivîsandin ewa ne yani siyaset e. Çima Kurdên me nikarin binîsin? Ez çama bihîstiye yani ne tenê bêjim Bakurê de asa yani ev dewleta ewa polîtika dewleta Tirkiye welatê Avrupayê de Kurd nikarin navê xwe bidine zarokê xwe ra. Pêşê yani ji konsulata Tirkiye diceribînin dipirsin. Rast e. Yani ev tişta jî heye. Rast e ev ya heye birine salekê Ama milletê me xwedî du navin. وقتی قتل عام حلبچه 1988 لأوروپا کرد هروش تکتن مشا تکتن گروا برچیبونه و دچون بردری سفارتا بردری پارلمانتیا رو دنشتن بروجا بحفتیا کردا گروبک چیکر بدها گروب چیکرن لسویده اجید نوا گروبه که دبون ام دچون سفارتا دیگریان سفارت ولاتا مدگو روشا کردا ابه و حلبچه قتل عام کنه و ها و فلان بیواد جنک هات بمره خبردال سفارته که گو بری کوهون خبردن گو از جواره بیشن گو اری راست امزانو اون کردن امزانو ولاتی و کردستانه لگو جبیر نکن گو ایرو ترکیه دولته و حوالا ما د ناتو دیه ام حوالی هفن متفقن وقتی که هون زوری بدن ترکیه گوی ناتو الوخه زانیم اینجار وقتی که مرف دولت به مرف جبو منفعتا ولاتی خواه هر تشتید که وقتی که ترکیه بکی جان دولتی را که حوالبند به جوی دولتی را دویجه بتر رنگی سر مسئله کردان نسکنه و ناوی کردی قبول نکه چونکی الولاتی ما کرد توننه و ناوی کردی توننه باشه چما کرد ویش حقی خود در نکبن ویل حقی خود نپرسن برا مراجعت یکیتیا ملتا بکن ای امنستی بکن ای خاچا سور بکن ای مافی مروبا بکن برا دنیای بخوا بدنه حساندن بدنه هجاندنه ایرو الکیجان ولاتی دنیای وقتی که سری ترکیه کی دیشه ترکیه قیرینش خواتینه برا کرجی و ساب کن ای وقتی که نکن demek بکیری خوانای Zerdüşt Kobani dîsa sîstema dewleta Tirk paşîz du bîst rojnamewan hatin girtin mamoste hemû siyasetdara Kurd zindar dana mamoste polîtika dewleta Baxî rastî ne qedexe lê çawa Kurd siyasetê nakin mamoste TRT Kurdî ne berjevandiya Kurda ye. Ewa Zerderê Kobanî ji ve cevabı dibêje Zerdüşt Kobani ez fêm dikim ku ew çi dibêje babetê axiftina me ne siyaset e em têkilî siyasetê nabin em li ser ziman çand û toraya Kurdî xeber didin
ew insanê ku ketine hepsa ez jî dizanim ku teb rojnamevanin, teb hiqûqnasın, insanê zanan e, insanê gahiştîn e, ez zanim, ez van tişta baş dizanim. Lêbelê ew babeteke cuda ye, ihtiyaciya ku em li ser wan babeta münaqeşe bikin, xeber bidin nake, tenê عندي babeta me مثلا يعني أري راست سياسات أري gelek راجمة gelek cara hinek televizyon telefonê dikin dibêjin em ê te dawet kin ji bo meselê siyasî dibêjim ez siyasetê fêm nakim tenê xizmeta zimanê Kurdî dikim ege ku mesele Kurd ziman be çand be tore be firmo ez amade me بيجي باروجي برسيدم وقوم ماموستا يعني كم جوار خوزم بيجي ام سياسات يعني بس سياسات ناكن تاني بس زماني ما بس چاند وكولتورا ما وقلت از براستي جي سياسات نزانم فهمناكم تاني كرد سر belê هذا درس ما جوار ماموستا دبيجي ser çavê min ser serê min ele ser çava Karine Hoseyan dibêje dipirse ji ve hûn pêşa roja me ça dibînin mamoste pêşeroja me kî ye em kîne ka bêje ewlî em Kurdin pêşa newsa roja me Kurda ha pêşeroja me Kurda ez misalekê li ser fêkî ez bêjim wextê ku bihar tê darê fêkî çîçek didin ew çîçek demek şunda dibine tehlik weka liba nîskê dibine tehlik demek şunda ew tehlik dibe tirş û mezin dibe demek şunda şêrîn dibe sor dibe yan zer dibe wî çaxî tê xwarinê wextê ku milletek ji heqê xwe bêder ku bigîje xwe bigîjîne wek millet xwe bigîjîne kirgê hebe wê azadiya xwe bi dest bixîne ez vî dikarim bêjim ev ne tenê ji bo Kurdayê ji bo hemû milletê bindest ê dünyayê eyn wisa ye yani em zimanê xwe gelekî mal da zarokê xwe bigîjînin sewa zarok mezin bibin wek dewleteke mezin wek yani gelekî yani vê ve mezin dikin bi zimanê xwe vê ve em têne naskirinê meya xanim bifikre yani wextê ku zimanê te tune be wextê ku çanda de tune be toreya te tune be tê dewletê ji bo çi çêkî gelekê me li van tişta bifikre wextê tu bi zimanê xwe xeber dî wextê ku tu huner bi zimanê xwe biafirînî wextê ku tu bi hemû şaxê zanistiyê bi zimanê xwe kitêb binivîsînî derxê holê wî çaxî tu her tiştê heq dikî lê wextê ku tu zimanê xwe xeber nedî tu toreya xwe bi cih neynî ku tu çanda xwe bi kar neynî ma tu çi dixwazî ka bêje tu çi dixwazî yani meriv mafê meriv heye meriv bijî wek dewlet bi şertê ku meriv millet be bi şertê ku zimanê meriv hebe toreya meriv hebe û çanda meriv hebe wextê ku evaneka tu bi kar neynî heqê mafê te yî tu tiştî tune ye Mamostayê me ji zimanê Kurdî ya Berbang TV me ra dinivîse divê Xorasan jî erdê Kurdan e Kurdistan e ne çi bêjim mamoste İran ev welatê ku navê wê danîne İran ew hemû axa Kurda ye pêga Faris grûbek însan ji Hindistanê hatine wê axê navê wê axê ew axa Meda bû welatê Kurda bû Faris wextê hatine wê derkê navê wan Kurda navê wan danî Parsek Parsê dikirin li nava Kurda digeriyan ji xwe re nan û xwarin û tişta dan Parsek navê wan bû Pers û pişt re gotin Faris dewletê ku çêkirine jî hemû balîkariya Kurda çêkirine încar
خراسان جی حتی دیجه دریایا خزر جی نیو افغانستان جی نیو پاکستان جی همو آخه کردایه آنادولو تمامی آخه کردایه ایجار آنا خراسان قدر 4-5 میلیون بلکه زیاده ترجی کرد لوی داره هنه به زمان خواه دپیون تورای خواه بکارتینن عرف و عادت خواه دمشینن و کرد herkes وان ناست که mesela Gilistan jî Kurdistan e ew jî berê warê Kurda bû berê hemû Kurd bûn lêbelê îro ji bo ku zêde bi Kurdî xeber nadin urf û adetê Kurdawarî cê nayînin kes ji wan re nabêje Kurdin ew de îcar Xurasan warê Kurda ye ne Xurasan tenê Îran ev navê Îran ji xwe nû derketiye yanî Îranî navê Îranî birênin yanî hine tiştê şaş kevin nava tarîxê xelq lêkolîn nake nizane Îran navê welatê Arîya ye Arî kîne Kurdin Persin ev milletê ku ji wan re dibêjin Azerî ku bi Tirkî xeber didin Azerî ne Azerî ne Türkin ew ya nijada wan Arî ye Efganî ne Pakistanî ne evanaka tef navê welatê wan Îran e Îranî lêbelê divê sed sala bihirî de karbidestên vî welatê ku niha jê re dibêjin Îran vê firsetê pir ji xwe re bi kar anîn navê xwe danîn Îran halûkî Îran navê welatê min e jî di nava Îranê de çend welatê cuda hene çend milletê cuda hene dikarim vî bêjim û rastî jî ev ya ye ملت me her cî gelekin İran'a, Hindistan'a, zanım yani Bakur, Başur herdê me xwe tune bin destî ne yani xwedî xulîkî jî neynin yani ev heyf bin başa axê me nava pîroz e xêr hatnava dibêjin bin başê axê binbaşî axê silav û hurmet jê re ez wî cana bi hev re dipeyivin biriya Facebookê cana hine pirsî wî çê de ji min dipirse silav û hurmet ji hunermendê Kurd sila me yani axê re Mamoste hûn çi dikarin dîsa me re bêjin besa semînarê yanî pir balkêş e ji bo min yanî îro zanim hatine Tirkiye dîsa semînarê we heye yanî çi têma tê helkirinê vê semînarê de ana semîner tiştekî wisa ye wextê ku ihtiyaciya însana hebe semîner ji wan re dibe derman wextê ku ihtiyacî pê tune be semîner ne tu tiştek e ji xwe sebra kesî ku ihtiyacî bi semînera tune be sebra kesî nayê ku rûnê hewqa saet li semînera temaşe bike îcar di semînera de hin cara meriv kilîta bi dest dixe wextê kesê ku di semînerê de dipeyîve cana hine tişna dibêje meriv sah nekiriye meriv lê rast nehatiye meriv wî tiştî ji xwe re digire û meriv lêkolîn dike meriv gelek tiştê xweş bi dest dixîne yanî ez wiha dikarim bibêjim însanekî malûm e herkes ne zana ye herkes wextê ku ji diya xwe re çê dibe bi mejiyekî vala tê dunyayê ew malbata wî şert û zirûfê ku tê de dijî der û dora wî wî perwerde dikin mejiyê wî dadigirin îcar
داگرتنا مجیەکی tenê bi toraya malbatî û bi der û dor bi gunda çê nabe. Xwendin lazim e. Geleke em Kurd zarokê xwe bidine xwendinê. Xwendina teknolojî û ya hiqûqa navnetewî pir giring e. Îcar însanekî ku ihtiyaciya wî hebe bi saeta dikare li semînera guhdarî bike û tiştê baş ji xwe re jê bigire. Eger ihtiyacî tune be ji xwe sebra wî nayê ku li semînera temaşe bike. Îca ji ber vê hindê bivê nevê semîner sûda dana semînera ji bona me Kurda pir pêdivî ye. Çimku ciwanên me îro ê ku temenê wan li dora 20-25 sala ye gelek tişt hene nizanin. Tarîxa xwe nizanin, toraya xwe nizanin, zimanê xwe nizanin. Mesela îro li Bakurê Kurdistanê li heft heşt bajara zanîngeha beşê Kurdî heye ê Kurdiya Kurmancî û li du ciya jî Kurdiya Zazakî heye. Cana xwendekarê ku li wê derê dixwînin ji min re peyama dişînin divê em li filan derê bûne de hebê gundî bi hev re xeber didan divê mesela yekî digo de hev gundî münaqeşe kirin got yek hat yekî ixtiyar hat bi wan re xeyidî got her yekê serê we li ser balgî vekî û got ev her du ji hev dûr çûn îdî bi hev re xeber nedan ser meselê. Digo min tiştekî jê fêm nekir. Încar wextê ku meriv kultura xwe nizanbe, toraya xwe nizanbe, naveroka gotinê pêşiya meriv nizanbe pêşiyê xwe ê Kurda, meriv nizane ku ew ê ixtiyar ji wan re gotiye serê we her yekê li ser balgî vekî va temam bû çû. Înca ev mesele ji Kurtê serê meriv her yekê li ser balgî vekî. Berê wextê ku keçek û xortek dizewicîn tenê balgîvek dan ber serê xwe. Balgîvekî dirêj. Înca wextê ku ji hev dixeyîdîn wî balgîvî radikirin her yekê balgîvekî cuda ê piçûk dixistin serê xwe. Înca wextê ku li hev û dinê dihatin yek balgîvek bû. Wextê ku ji hev dixeyîdîn du balgî bû. Ev esas ji wê toreyê tê. Înca tiştê wiha mesela ciwanê me wextê ku nizanibin îca îro mesela li Bakurê Kurdistanê gelek nivîskarê me hene maşallah berketa Xwedê li wan bez bêjim gelek dinivîsînin bi kurmancî dinivîsînin lê naveroka nivîsa wan tev kultura Tirkiye. Sebebê wî jî ev e ez lêkolîn dikim ev însan pişt re fêrî Kurdî bîye. Berê Kurdî ji bîra kiriye di mektebê Tirka de mezin bîye nizane li gor kultura Kurdî kitêb binivîsîne. Îcar wextê ku meriv nivîsekê gotarekê dinivîse ya kitêbekê dinivîsîne pêşî gele meriv sa çixêzeka girover çê bike û di navê de binivîsîne. Yanî meriv ji nava ji naveroka yan ji meyana çanda Kurdî gele meriv dernekeve derve. Wextê ku meriv jê derket wî çaxî ew nivîs ne Kurdî ye. Çendî ku bi peyvê Kurdî hatiye nivîsandin lê ne Kurdî ye. Înca ji ber vê yekê hetanî ku ji meriv bê meriv giringî bide li ser zimanê xwe, toraya xwe û çanda xwe xurt bike. Çanda xwe xurt bike ne ku tiştê nû çê bike. Tiştê ku wenda bûne xeşem girtine kedine binê axê meriv waneka derxe. Mesela belkî bala we kişandiye cana ez peyva di rûpela xwe Facebookê dinivîsîn mesela dibêjim neh peyvên pêdivî ji ferhenga Kurdî. Ew peyvê ku îro Kurd bi kar nayînin. Ez gelek waneka dinivîsînim. Ana ferhengek di destê min de heye ev 19 salin ez xebat li serê dikim
نزیکی 8,000 پیوی کرمانجی من حاضر کریه کرمانجیه مثلا ام دبیجن نان چیه انا وقتی کو زاروکک نزانبه کو گنم چوا تی طوف کرن چوا زویه راد و چوا لآشید و آروان چوا دایک هویر دکن چوا تندوری دخن و نان تین سر سفره مرد خواه نزانه کو نان چیه از تعریف دکم کو نان چیه مثلا پیواز چیه از تعریف دکم کو پیواز چیه yani فرهنگم کردیه هیویدارم اگه کو فرهنگ درکه و سودکا مزن بگهینه جوانان وان کردین ما ایکو کردی جبیر کرنه یانجی هندک زانن ایجاد اماجا متب اوه کو مرف گوتنکا کرده هیه یا بابو کالایه دوی کتکری خو شیرین دل خلقی اگه کو تبکری خو وری و هر کس شته حسب که کیفا خوشتر بینه وقتی کو تبکری خونه خودی تو کسک کیفا خوشتر ناینه آلیکاری ناکه و بیجم کیری خونه ما امی چما آلیکاری پیراب که مثلا بیای Yani persne gotin ne humanisten per gotin ne yani rastın mamoste helbestvanê me Ayhan Demir dibêje ji ber siyaseta Kurdî zimanê Kurdî qedeğeye siyaset nave serbest e gelo bav kalê me siyaset dikirin ziman hate qedeğe kirin ew nêrîneke şaş e çima yani pirsavê ev e آنها بلکی برادرم ایهان پرسا آخفتنا من باش آخفتنا من نگیشت به باکور کردستانی حتی 1908 جی به تمامی نکت و بین کنترول دولتا ترک مثلا وقتی که او جنتا 1908 هات پیشی امردا گو ری ببین همو گنده کردا ری چیکرن کیفا کردا هات گو ایدی وی ماکینه کاربه وره گنده موهره وقتی ری چی بو گول همو گنده مکتب چیکن مکتب جی چیکرن پشتره گو لحمو گنده الکتریک جی چیکن الکتریک جی برن گنده پشتره گندیا دست بکر تلویزیون کرین ویدیو کرین ایجاد پایای دولت فیلم ترکی وقت بناوی چرچی اتاروکا برن لگندا گراندن بکره دانه گندیا روژه هیکک هفتیه که هفت هیکا ایجاد گنداجیش خواه هیک پر هبون هیک مریشکا ایجاد گندیا وقتی کو ویدیو به هفت هیکا هفتیه که دانوان ایجاد چرچی نتچو ویدیو خو ندانی گندیات گو ولا ایدی بلاشه ام هما ام لیگو داری کن سر و دور کن او بو سدم کو کرد هاتن عاصمیله کرن یک یاد دوا بابو کالی ما وقتی کو زمان کردی خبر دادن زختا دولت یا اسیمیلاسیون السر وان تو نبو اینجار وقتی که 1900 باشتی بیرامن 1974 پنجا ششاده کوسا جنیش کابل باکوری کردستانی سیاست کردا درکتن همو جالیه خورت کردا و اوی کل مکتب ترکیه دخواندن جالیه وان و او سیاست چی بود از ناوی کسی نادم دنا بوان ده تنی یک partiye siyasete kebu u jinava Kurda hatbu çekirin edine tamam jariye xorte Kurda ve evi ku zmanê Türkî dipeyivîn dihate ew kirin îcar anha îro dewletê ji xwe re kiriye prensîp dibe wextê ku tu behsa siyasetê bikî û tu bi Kurdî xeber dî binivîsînî ez ê te bigirim lê wextê ku tu behsa siyasetê nekî
em tekilî te nabin. Înca ev biraderê me ku pirsiye ew însanê ku hatine girtin, têne girtin li ser mesela zimanê Kurdî ya li ser mesela nivîsana lewha ew temam hemû berê ji xwe ji aliyê dewletê ve hatine mihirkirin û hatine girtin û berdan, hatine girtin û berdan. Înca mesela eger ku îro til Tirkiye sofî têkeve mizgeftê şev û roj bi Kurdî dua bike û behsa Xwedê bike û pêxewere bike dewlet têkil nabe. Wextê ku tu li derva bacana ji xwe re firoşî, pîvaza bifroşî, tu bi Kurdî xeber dî ew ku bikî têkilî te nabe. Lê wextê ku tu bêjî rêya me tune, elektrîka me tune, çima elektrîka me tê birîn, avêga ev ciyê ku ez lê me îro 5-6 saet elektrîk hate birînê. Wextê ku ez bi Kurdî bêjim elektrîka me hate birînê wê me bigirin. Lê yekî Tirk ku bêje wînekê nagirin. Em mesele ev ye. Yani erdê xwe de jiyan bikin û Kurdî biaxivin û qala erdê xwe jî nakin. Yani esa tê fehm kirin. Yani Ya gelek qala erdê xwe nekin. Zimanê Belê. yani rêsa yani hat. Mamoste ez spas dikim ji bo bernameka esa têrtijî wele yani balîkariya we biyeka ku bi rastî jî ez spasiya ji we re dibêjim ez gelek serbilind ji bo hatina we ez gelek serbilindim ku ji we naz dikim. Hêvî darim em ê dîsa hev bibînin, em ê dîsa yani esa derê neweşanê ji hev re bo ku temaşevanê me heqa peyama nivîsine û dibêjin pir bernameka yani balkêş e, herkes ji we re dibêje spas dikim mamoste û hêvî darim em ê dîsa hev bibînin mamoste ez xatirek ji we dixwazim, xatirek ji temaşevanê me dixwazim bimînin bi sawa û selamet. Ez jî spas dikim ji we re bi piranî navê te meyan di ferhenga Nemir Ehmedê Xanî di nûbiharê de jî derbas dibe, navekî xweş e, pîroz e û navê televizyona we jî berbang e, navekî Kurdî xweş e. Ez jî silav û rizê xwe pêşkêşê we hemûya dikim û temaşevana û van biraderê ku peyam şandine û silav ji me re şandine silavê xwe û hurmetê xwe ji wan re pêşkêş dikim. Her şad û bextewer bin, Xwedayê mezin û alîkarê we be. Spas dikim mamoste heta careke din em ê hev bibînin. Xatirê me.